پۆلیس دەبێژێ زلامێک ترەمبەلێکی پۆستەی ئەمریکی دزیە و پاشێژی ترەمبەلێ دنا باژارên ئۆدێسا میدلانتی یا ئەیالەتا تێکساسî de ajotiye û dirêda ji rastêkî hatiye li wan gule berdaye. Polîs di davî de zilamê di parkekê trembelan de dûrpêç kiriye kuştiye. Serok Trump pesnê polîsan da û got di rewşekî pir dijwar de karekî pir baş kirine. Li dema jê dipirsin gelo piştê vê bûyerê vê yasaya kontrolkirina çêkan pêk were vê bersiv neda. Em gelek yase bîroke û tiştên din dinerin wekû lêkolîna berî firotina çekan. Ev demeke berdewam dike. Ez dikarim vê yekê bêjim. Mixabin dema em 4-5 salan yan jî heta 6-7 salan berê vedigerin, ger me lêkolîn ji bo firotina çekan bikirana jî wê wisa bûyer çêbibwana. Ji ber vê yekê ev pirsgirêkeke mezin e. Ev pirsgirêkeke derûnî ye. Pirsgirêkeke mezin e. Senatör Amrîkî Pat Tubey ji Partiya Komarî ji eyaleta Pennsylvania de hêpeyvîneke li ser televizyonê de dibêje, Serokê Amrîkê dixwaze tiştekî watedar bike li ser vê mijarê. Wî hêjî piştgiriya yasayekî taybet nekiriye. Lê ez û serok li ser wê mijarê axivîn û me axiftina xwe domand. Ez dizanim senatorên din jî dixwazin tevlî guftûgoya bibin. û kar bi destên me li qesra spî jî wê mijarê bi ciddî dişûpînin. Senatör Tubey piştgiriya yasayekê dike ji bo ku wekolîn were çêkirin li ser mirov wan beriya firotina çêkan de lê ev dibêje garantiya encama wê jî tin neye. Ez nizanim ew kengî bidawî be. Lê serok li ser wê disekine. Ez gelek dixwazim ku pîvan hebin bû piştgiriya mirovan ku divê di destê wan da çek tune be. û hûn dizanin em ê pir ciddî li ser vê mijarê bisekinin. Piraniya xelkê Amerîkî dibêjin lekolîna beriya çekfirotinê bi tenê pêşiya kuştina mirovan nake, ji ber ku piraniya kujeran bi yasayî çekên xwe girtine, lê xelk qedexeya firotina çekên otomatik dixwazin lê aligirên mafê çekhilgirtinê û nûnerên wan de Kongresê vê naxwazin. Li Amerîkayê de herî kemî 330 kes ji meha yekê vir ve hatine kuştin ku 5 ji wan bi tenê meha borî de hatine kuştin.